Em bêjin we hilbijartinê de dengê kesî û îradeya kesî jî nediziye. Lê Qayim Efendî ez ji te bipirsim. Te ji bo vî bajêrî çi xizmet kiriye? Me qaldirme, me qaldirme û rê û mûyê hemî me çêkirine. Ha, qaldirim he. Wel kê derê qaldirim çêkiriye? He? Me hemû derdora bajêr bi park û şînahiyan gerandiye birayê min. Bi park, derdora bajêr. Narê na wele we bi dora bajêr nekiriye lê haya me jê heye. We dora xwe û bêrîkê xwe şîn kirine haya me jê heye heye. Xalê Şêro wek tu jî dizanî ekonomî jî pir baş diçe. Ne wisa? He, ekonomî baş e. Ekonomî? Erê lê ku çawa ekonomî bêqisûr e. Xwarzê min. Ka hele were heqê lez a xwe bigre were. Hele were em ekonomiya wan bibînin wer xwarzê min. A ji te re xwarzê min ev heqê lezoya te ye. Aha. Aha hûn dibînin em kîsikek pere didin bo heqê lezoyekê. Erê wele ekonomî bêqusûr e. No no.